Hesen Kaku li Roboskiyê rewşê dişopîne. Hesen li pişte dibe dayikên wan qurbaniyan bin, kes û karên wan bin. Ji xwe tu dizanî qedera gelê me ve ye berdewam xembarî heye. Kewate tiştê nû li Roboskiyê çi heye? Silav Hekar weke te je gotî 11 sal derbas bûn hê jî dayik û malbat bi cilên xwe yên reş û şîn hizna zarokê xwe digirin. Bîstek din Hevseroka Giştî ya hdp Pervîn Buldan û parlamenterên hdp û nûnerên saziyên civaka sivîl dê bêne vê derê ji bo ku malbat wan pêşwazî bikin niha bi wêneyên zarokê xwe, wêneyên ewladê xwe û xizmê xwe xwe amade kirine. Bîstek din li vê derê weke me gotî dê kongreyeke rojnamegerî dê birêve biçit û her wiha Siyasetmedar, nûnerên saziyên civaka sivîl li ser navê malbata bi malbatan re dê wê peyvê careke din bînin ziman. Ew peyv çi ye? Daxwaza cîbicîkirina edaletê ye. Bi vî rengî her wiha weke te gotî 11 sal derbas bû, di nava 11 sala de jiyan li gundê Roboskî û li gundê Bêjih bi temamî guherî mirov dikare bibêje. Ji ber wê yekê malbat hem serî li dadgehên navxweyî dan anku Dadgeha Cezayê Giran ya Diyarbekirê, Dadgeha Destûrî, Her dîsa Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê lê belê ji van her sê dadgeha û heta Dadgeha Serbazî jî ji van her çar dadgehan tu encameke bi dest nexistin û her wiha ew dixwazin ew dibêjin ku heta vê daxwaza we ya edaletê ew daxwaza we ya edaletê neyê cîbicîkirin ew dê li ser piya bin dê dest vê doza xwe bernedin. Heta niha Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu, Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan çendîn Her wiha siyasetmedarê din yên Tirkiye yên opozisyonê li gel malbatan hevdîtin kirin û hemû jî dibêjin ku em êşa we parve dikin lê belê heta niha berpirsyarekê vê komkujiyê nehatiye darizandin. Hekar doh parlamenterê CHP Levent Gök li vî gundî bû hate ser goristanê ewî li ser vê bûyerê her wiha ewek pirtûkek jî nivîsandibû. Ew ê got ku berpirsyarê vê komkujiyê ew ên ku wê demê desthilatdar bûn, her wiha wan tometbar dike bi vî rengî. Ji aliyê parlamentoya Tirk ve komîsyonek hatibû avakirin, 15 meha li ser vê bûyerê kar kir, xebitî, 84 rûpel nivîsandin, raporek nivîsandin. Lê belê ji wê raporê jî tu encam derneket. Niha dixwazim li gel hinek malbat ez biaxivim. Ew ka dê çi bêjin di nava 11 salan de. Dubare serê we sax bit. 11 sal derbas bûn. Em ew li we nas bikin. Navê we çi bû? Navê min Hediye Encî bû. Hediye Encî. Hûn dayika Şivan Encî. Şivan in. Çawa derbas bû 11 salên we? Wala va 11 salê me derbas bûye. Faylê me gi faylê me derbixe. Ne ey ciza kire, ne ey ke. Em jî bêje hin dê riha me heye, rih ser bedenê me heye. Em jî dest ji dêza nahêlîn. Heta faylê vana derneyê xitin. Êkê ceza lemîj bikin, êkê hez bikin. Em vê dixwazîn. Belê, hekar hekar ev daxwaza vê dayikê anî ziman, dayika Şivan Encu anî ziman, daxwaza hemû malbatan e, hemû dayikan e. Ez dixwazim gel we hindek din biaxivim ka dayikek din li vê derê ye. Ez bawer im hûn çiya Salih Salih Ürek, dayika Salihê, hûn ê çi bêjin? Xwedê em edaletê dixwazîn. Em hizkîn edaletê bêt halê. Ev e 11 salê me çêm qehr û kul û xem û derd em edaletê dixwazîn. Em edalet bê rêbêskê em wê dixwazîn. İnşallah Xwedê alîkarê we bit em bêjin ez biçim vî aliyê din ev 34 zarok 34 kesan canê xwe ji dest dabûn piraniya wa zarok bûn hevdê wa zarok bûn mirov dikare bêje temenê wa piçûk bûn bi salan bû ku hekar te jî got ew di navbera her wiha Herêma Kurdistanê û ya Bakur de dihatin û her wiha diçûn debara xwe dikirin û wê şêvê careke din çû lê belê çar cara bomba lê hate barandin. Dayikek din li vê derê ez li gel wê biaxivim. Serê we sax bi dubare. Xwedê şewe rozê bîn. Hûn hûn kî ne? Ez navê me Ezî Mal me dayika Nadir Elma me. Nadir çend salî bû? 25 salî bî. Nadir gelek cara diçû û dihat. Xwedê heftî cakê diçû û dihat. Hemû wê carê Xwedê lê xirab kir. Tê çi bêjî? Serbestî bî. Ne qeçaxî bî. Biçikê me serbestî diçû, ne yasax bî, hudît nebî. Eh, ev bî 11 salî me temam bîn. Ev dê î hew pêve bit sala 12. Dê çi însanî neçe mehkemê, însan kê îfadeyek nedo. Em edaletê dixwazîn, edalet heta nêd rê bezîk çi tiştî me çênabitin. Hekar Barwa Diyarbekirê jî daxuyaniyek da. Barwa daxuyaniyê jî da da zanîn ku ev jî yek ji wan bûyeran e yê ku bê siza dimînin yê ku bi serê Kurdan tê. Yek ji wan bûyera jî bûyera Roboskî ye. Pankartek hatiye vekirin dibê em ji bîr nakin, em nadin ji bîr kirin û em dê hesabê bipirsin li ser navê malbatan li ser pankartek reş bi vî rengî. Her wiha ew jî bertek nîşan didin belê Pervîn Boldan Hevseroka Giştî ya HDP'ê bîstek din dê bête vê derê. Piştî ku hate vê derê dê kongra rojnamegerî li dar bixe. Tê çaverêkirin ku di wê kongra rojnamegerî de hem behsa bûyerê bê kirin hem jî ji bo ku Berpirsyarên wê bûyerê bûyera Roboskê, komkujiya Roboskê bêne sizadan, her wiha careke din dubare bike, bang li rayedaran bike. Hekar. Mele Hesen, spas, spas bo te û wan dayikan.